وآله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. درس ما شرح منهاج محلي. كتاب المسابقات. بحث مسابقة بهسبة وسلاح. Peki me got li ser viya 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 musabaqetê kirine ama hinkî şurûtê wan hene ev şertê wan çi ye me wan şertê wan bibêjin. Ve şertul musabaqetî ilmul mewqifî vel gayetî. Cihê ku ew ê lê bisekirin ew a xwe bavêjin yaxud hespê xwe qoşmîş bikin ew ya cihê sekina wan û vel gayetî heta kê derê. Yanî mesafe ji kê derê başlemîş dike heta kê derê dewam. Ve tesawîhima, tesawiya her du musabiqa fîhima di mewqif û gayetê de. Yek pêşiya yekî nîn be û gaya ê ku here ê yekî jî berî yekî nîn be. Yanî her du jî ciyê ku ew ê herinê, ciyê ku ew ê jê derkevin yek be, ciyê ku ew ê herinê jî yek be. Yanî bi hev re ew ê derkevin yarişê de û ciyê ku bigihîjin yekê jî yek be. Ve te'yînul fereseynî, ewan her du hespa jî mesela ev yew bi ya. Ve yete'eyyenanî, ew her du tên te'yînkirinê, yanî ji dewsa wan tu yekî nikarî tê bikî. Erê. Yanî wê ji ku herin ku? Belî veke ji seyda ji ku herin ku? Ew ya ew îlmul mewqifî ew ciyê sekina wan a ku ew ê jê hereketê qoşiyê bikin. Welgayetî ciyê ku ew ê lê heta bi kê derê vê herin qoşiyê bikin, sekina wan bi kê derê be. Ve tesawî ma tesawiya her du hesba fî ma di mewqif û gayetê de. Ve te'yînul fereseynî avan hesba ve yete'eyyenan ew her du mueyyen in. Ji dewsa wan ciyekî nikarî tê. Ve îmkanu sebqî kullî wahdîn. Û îmkana ku her yekî ji wan jî yanî ku wisa ew bin yanî ber bizan be we şert û musabiqetî min îsneynî ku di do bin îlmil mewqifî lezî yecdiyanî mînû ku her du hesp ew ê jê herin û wel gayetî letî yecdiyanî îleyî ku ew ê her du hesp bigihîjine wê derî we tesawî ma tesawiya her du hespa fîhima di mewqif û di gayetî de felew şurîte teqeddimu mewqifî ehedîma Eger bê şertkirinê bê kardeşim bira ê viyanê ka du gav li pêşiya viya be a tişt wisa bê şertkirinê ew teqeddum û gayetî na wele temam bira her du ciyê wan bi hev re cîkî xoşmîş bibin ama ciyê ku ev viya here kê ev mesela 50 gav be ê viyanê ka bira 55 gav ê yekî ji yekî zêdetir be mesela ehedîma ew teqeddum û gayetî lem yecuz ne dirust e. Ve te'yînul fereseynî mesela her du feres bên te'yînkirinê ve yete'eyyenanî ev yew viya her du tên te'yînkirin. Fela yecûzû îbdalû wahidî mînhuma tu rabî yekî de yekî dewsa yekî nêka têx yekî ê ku bazan li serê hatine kirinê gerek werin. Başka ne. Ve fîl wesfî ve fî qiyamil wesfî meqamet te'yînî ve janî. Anê di selemê de ez ê malkiya wa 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 bînim teslîmî te bikim dibêjin, eqda selemê dikin. Ez ê hest bêm yekî ya wa wa be û bînim wî awayî eqdê girêdin ev ya dibe nabe essehu ma fî eslê rewdetî dibe. Naam. Ve îmkanu sebqî kullî wahidî minhum. Yanî sal her du hespa binerî ku yanî girîng wisa bi Qiyama qiyama wesfê çawa di meqamê tayînê de? Tî tayîn ev e a vî hespa û vî hespa ye. Min fehm kir ez hûn. Tamam tamam. Tayîn. Tamam tamam tamam. Îca wesf bêj hespên yekî ewha ye ke êlê ereba ye û nizanim çi ye wî ya salî wî ev in û ewha ewha ye beza wî ev e ewha ye. Ev ya dikeve dewsa a viya û viya teyîna wekî awa li ber çava bin. Ev ya nakevê kê îca dibê dikevê kê. Di rewdê de gotiye ez ew ma piyasê rewdetî neam. Qaîm dibe got. Ve îmkanu sebqî kullî wahidî minhuma. Yanî ku mera wa li wan binêre, merdê wela van hespa bibezin dibe ku ev jî pêş keve dibe ev jî pêş keve. Ama tu her diya binêrî tu bizanî ev ya ê pêşî ye nabe nabe hîç. În kana feresu ehedîma zeîfen yuqta'u bi texellufî yanî kesî lik le evî hespa ji vî hespa derbas nabe. Ew xwariye ya wisa çewîk e, yuqta'u bi teqeddumî, kesî ligre tu hest pê ku eviya bibêre ji bar hetiya eviya îla tê pêşiye lem viya yarişme na. Ku wê gavê tu pera didî bendî ê ku zanî tu didî kê tu zanî tu ji kê didî. Welew kana sebqu ehedîma mumkin ala nudur, Ele carê kespekî ye ema car carna yarişê ra qazanc dike. Û ev ê nêka jî wisa her daîm qazanc dike. Tu wisa yek bînî pavra tînî yarişkirinê ev ê ewha be fe fîl îktîfaî bî bi vî ev ê ku car carna qazanc dike bi wê bê îktîfakirinê wecan. Esehû we ma el mendû nav. Çimkî dîlerek di mal didî ê din. Wela îhtîmale bil îhtîmalin nadir bi îhtîmala nadir yanî belkî vê neqla Di yarişê de jî hatibû qazanc kir û îhtîmala wan e. Seyda me a heta vira xwendibû ha. He? Me heta a vê dira xwendibû. Wel Ê ilmu esas bil serê mal. meselê ku ana meclîs me dest pê kir serê meselê ew. Ha wel ilmu bil mal el meşrûtî em hatibûn vira. Wel ilmu bil mal el meşrûtî eynen kane ew deynen. Ew malê ku tê şertkirinê gere ew malê wî malî jî bizanibe. Çi eyn bi aliyê malê anîka, çi deyn bi evqa pere ya evqa zêr ya evqa filan. Tamam ez van. Ve yecuzu şertul malî min gayrîhima, şertkirina mal ji xeyrê mutesabîqeyna, yanî wekî çi, bi en yeqûlel îmam, qeymeqam bibêje, ew ehedur re'yetî, emyet bibêje, men sebeqe minkuma felehu bi beytul malî. Xelîfe bibêje, çimkî Beytulmal aîdî wî ye. Merin. Ew aleyye ya yekî din bibêje li ser min be, keza ez xwe pere dikim. Merin. Çima ewha jî dibe caîz e şertiyeta mal mîn xeyrîhima jî lîma fîhî di wî mayê ku heye di şertiyeta mal de mînet tehrîdî teşwîqa ela teallumil furûsiyetî ku mer hest bi atişî dizane. Hînbûna şê. Tê de siwariya hespa, hînkirina siwarbûna hespa heye belê. We bezlu malin fi taatin û mal didî di taat de yanî. Tê de bêemriya Xuda tune belê. Tabî îro tiştî wisa tune ye. Îro jî yariş heye ama ew yarişa wan ayrî ye belê. Ew yariş heye ama ew yarişa ji bo herbê tiştî wisa tune ye. Piştî bi ta tune ye hediya nika min ji Bi bi ewka bi hespa şer nakin belê. Yalnız çi axir zeman de zeman êwerek sîlah biqedin Ewan sîlah û qedandin ew ê dîsa bikeve dewra dewşa hespa. Belê zira. Wisa divê. We min ehedu we min we min ehedihim. We min ehedihim. Belê. Û yek yekî ji min xeyrî ma bi en yeqûle el îmam ew re'yetu men sebeqe minkum felehu beytul malî Ew fele we aleyye keza we mîn ehedîma û dibe ku yanî şertiyeta mal ji yekî. Ew feyeqûlu în sebeqtenî feleke aleyye keza ew sebeqtuke fela şey'e lî. We mîn ehedîma. Îca wê gavê çi ew mîn ehedîma be ew ha şê dibe. Feyeqûlu mêrkê bibêje Bêcû şert û malî min ehedîma jî dibe bi gavê bêje çi bêje Heta kir yan. Seyda feyeqûlu în sebeqtenî feleke. We min ehedîma feyeqûlu ew ehedê bê în sebeqtenî feleke aleyye keza tu min derbas kî ez ê deh kağıt bi te bidim. Tamam. Ew sebeqtuke fela şey'e lî aleyke tu ez derbas dikim ji te tiştî ku bidî min tune. Belê. Fe în şurite enne men sebeqe mînuma felehu alel axerî keza, Ê wela em ê yarişê bikin ama kî ji me ji kê derbas bibe ew ê sed kağıt bide ê din. Yanî ê ku xelas bike ew ê ê nêka sed kağıtî bidî. Ew ya be lem yasuhe. Ev ya dibe dibe weka şert ha te dî me goya dibe weka şert. Çima lienne kullen minhuma mutereddidun beyne en yegneme ve yegreme. Her du jî di şubhê de ne. Eceba ez ê derbas bikim ez ê sed kağıdî bistînim we ya ez ê bimînim sed kağıdî û dimînim. Ha wewe suretul qumaril muharremî belê. Evê şurêtê qumara heram e na. Belê. Îlla bî muhellilîn. Ev bêje bi sed kî ji me ji hediya kî me derbas bike sed ew bê sed ew jî bêje sed ama bi viyayî qumara nabe îlla muhellil kî têkne nava. Yani muhellil çawa ye? Bî muhellilîn îlla bî muhellilîn bi muhellilekî têkne nava xwe ew jî ava muhellil ava dike ew ê çawa bike. Bi muhellilîn feresehu feresu kuf'un li feresihima fereseyhima. Muhellil kî jî wisa ku hespê wî jî bi denga hespê ma herdiya be. Yanî kare bi vana re yarişê bike. A. Îca wê gavê ew ê çawa be? Ev ya nika pere ev ya mesela pere viya tune ev ya pere ji her du terefa helal dike. Ê çawa wisa çêdibe? Bi viya terefa helal. Çawa? A bes ewa ye. În sebeqe eger ev muhellil derbas bibe tamam mi? Exeze malehuma. Malê her duyê jî Malê digire. her duyê jî digire. We în subiqe eger lê bê derbaskirinê lem yexrim şeyen tiştî nade. Xweş bû vî. Kema fil muharrerî ve xeyrî. A wê gavê feya suhû sehîh. Belê. Fe în sebeqehuma eger vî muhellilî li hediya derbas kir exezel maleynî her du mala digire. Wala av ya xweş e. Caa maa. Erê. Ev ya xweş e. Caa maa îstesin ew her du bi hev re werin ew eheduma qeblel axer ya yek berî yekî were. Ev ya hediya derbas ke her du mala jî digire her duyê nêka jî pûç bike. Çi ew bi hev re werin çi yek berî yekî were. Îja. Weqîle. Belê ha. Ê. Qîlekî gotiye, Malul axir miteexirî lîl mihellil. Erê. Gotiye ê ku ji para bimîne malî wî ji mihellilê re ye. Û wesanî. Na na Seyda. Malul miteexirî lîl muhellilî wesanî. Ha. Hem ji mihellilê re ye hem ji saniyê re. Çima? Liennehuma sebeqahu. Ha. Her du jê derbas bûn. Tamam. Weqîle lîsanî feqet, gotiye malê wî ji ê saniyê re, çimkî malê ê ewil ji mehelilê re ye, evê dawiyê jî îca ji ê saniyê re ye. Gelekî cewab e. Belê. We în sebeqa we caa maa, her du derbas bûn, sebeqa û li mehelilê derbas bûn, we caa maa, her du bi hev re hatin, fela şeye li ehedihim, yekî re tiştî tune. Belê. Kuşqetanna her şeyi çûş tiştî we. Tamam. We în cae me'a ehedihima we teexxere el-axeru. Tamam. Tam mi? Eger mihellil bi yekî re hat, yek ji wan ji para ma. Fe malu hâzâ li nefsî ew evê pêşî, malê wî ji wî re ye. We malul a muteexxirî lil mihellilî. Na na lil muhellil Seyda. Seyda. We malul muteexxirî lil muhellilî we lillezî me'ehu. Lil muhellilî we lillezî me'ehu. Çima hem ji malê muteexxirî hem ji muhellilê re ye û ji bo ê ku pê re ye, bi wî re ye. Belê. Çima li'ennehuma sebeqa çimkî her du jê derbas kir. Belê. We qîle qîlekî gotiye lil muhellilî feqet. Çima îxtîsaren li tehlîlî ala nefsî. Em îxtîsar dikin tehlîla wî li ser nefsa wî, wî li ser nefsa xwe helal dikin. Belê. We în caa ehedhuma, yek hat pêş da, ji wan her du yarişçiya. Sumel muhellil, pê re îca muhellil hat. Sumel axer, pê re ê sonî hat. Fe malul axirî lil ewwelî, çimkî pêşî ye, fîl eseh. Li sebqihî el îsneynî, ji bo ku ji her derî derbas bûye. Wesanî malê ê didiya. Lehu huwe lil muhellilî, ji wî re ye jî û ji muhellilê re ye jî. Çima li sebqihî ma li axir. Ji bo ku ji ê her du jî ji ê nika derbas bûye. Wesalî û qewlê sisiya. Malê hediye jî lil muhellilî feqet. Lima teqeddeme li tehlîlî ala nefsî. We rabi'u, qewlê çara, Li nefsihi kemalul evveli li nefsihi Gote li nefsihi. Yani ji bona nefsa wî ye. Malê wî ji bona nefsa wî ye. Li nefsihi kemalul evveli. Li nefsihi kemalul evveli li nefsihi. Yani çawa malê evê ewwel ji bo nefsa wî ye, malê vî yê müteexir ji bo nefsa wî ye. Eda bir dakika. Xwedî karıştırmış ya dike çend qewl ketine ya. Yek de ve in ca'e femal hâzâ li nefsihi ve mal l-âxir li Muhammed. Me got ve in ca'e ve ca'a ma'a fela şey'e li ehadin ve in ca'e ma'a ehadihima ve te'exxere l-âxeru femalu hâzâ li nefsihi ve malul müteexxiri lil mahalli ve lillezî ma'ahu li'ennehumâ sebaqahu. Ev bu yek. Ve qîle lil mahalli feqet îxtisaran lit-tahlîli ala nefsihi. Ev bu dudu. Ve in ca'e ehaduhuma, aviya mesaj bira. Ve in ca'e ehaduhuma sumel mahallil sumel âxer ewa be femalul âxerî lil evvelî fil aslah li sebqî el isneyn. Ve sanî malê sanî jî carê na ê sanî. Ca'e ehaduhuma sumel mahallilu hatiye carê ha. Bele. Ve sanî malê sanî lehu ji mahallilê re ye. Lehu ve lil mahallili. Lehu ve lil mahallili. Sabiqê û ji mahallilê. Tu îbare kêm dixwînî loma tu manê xweş nadî ha. Ev ê ku li ser hev bin, li ser hev bixwîne. Tamam bikim. Qede bike tamam. Divê kî femalul axerî lil ewwelî. Malê ê dawiyê jê ewil re ye. Fîl asah. Li sebqî el îsneyn. Tamam. Ve sanî malê sanî lehu û velîl mahallil. Tamam. Ji wî û ji mahallê re ye. Tamam. Çima li sebqî ma el axere. Çimkî her du jê din derbas kir. Tamam. Ve salîsû qewlê siya lil mahallilî feqet. Tamam. Malê ê sanî sadece ji mahallilê tenê re. Malê ê sanî ne, malê evê axir. Malê ê sanî ne. Tamam. Evê axir ê ku dawiyê dimîne. Tamam, tamam. Lil mahallilî feqet. Lima teqeddeme. Tamam. Ve rabi lima teqeddeme. Ve rabi'u qewlê çara li nefsihi. Yani malê evê axir ji bo nefsa wî ye. Ne wisa? Kemal ewwelu li nefsihi nîne ya? Na, kemalil ewweli li nefsihi. Kemalil ewweli li nefsihi. Ew ça dibe? Ez ola, ez karim rêca kişte bikim. Nusxa min, ez seyda, nusxa min ji a te rastir e. Em her duy di nusxekî de bixwînin, em ji xwe re ji vê belayê bifirtin. Ez ji te re bi hedefayî bavêjim. Erê. Ev heta na xweş bû. Çi me di van de wa dike? Wala tu di a min de bixwînî baş e. Mene. Ve rabi'u qewlê çara. Heta îbarî çawa ye? Cika Ez ve rabi'u li nefsihi yani malê evê axir ji nefsa wî re ye. Kemalil ewwel li nefsihi çawa evê ewwel malê wî ji nefsa wî re ye yani herangî bî ew kî tişkî tune a. Her kes malê wî ji wî re ye a. Yani tişkî ji mehellê re neket. Erê. Ev ya wisa dibêje. Erê. Deqekî nusxekî dana nusxe li cem min hene. والرابع لنفسي كمال الأول لنفسي آه عبارة وان. Ê ew e ji xwe min jî wisa ye. Avam da yanlış. Ji îro pê ve di Ameda bixwînî ha. Ez seydakî li min diyar e Rebbe Efendi. Ê di hay derê viya te ma. Femalul axerî. Seyda we în tesabeqe selasetun. Em hatin. Rabi'u li nefsihi kemalil ewwelî li nefsihi. Ew çi? We în tesabeqe selasetun fesaiden. Sê heba yar çi kir daha pênc heb dey heb pêncî heb 100 heb. Men. We şurite bazilul malî we şerete bazilul malî we şertu bazilul malî xeyruhu. Seyda we şerete bazilul malî xeyrehum. Xeyruhum îhsan. Misil ewwel. We şerete bazilul malî ew bazilê mal jî ku xeyruhum xeyrê van mutesabiqa yarişiya ye ew ya şert. Seyda çima di xeyruhum dixwînî? We şerete bazilul malî ew bazil jî ku xeyruhum xeyrê evan selasetê ku yarişiya. Ê bike hal nabe hal Seyda. Çima? He? Xeyru efendim xeyru sifet be daha baş e. Ê? Çimkî ew nabe sifet be çêtir e xeyru. Bazilul mal. Bazilul malî we şerete bazilul malî ev bazilê mal jî xeyrum xeyrê van hesiya be. Deya şert kir lîsanî mînhum ku binê re mîslul ewwelî tiştê ku em bidine ewwel em ê bidine ê di diya jî diyarişê. Tamam ama hebkî ku tişkî nagihîjê heye ha ê siya tişkî nagihîjê ya siya û zêdetir. Yanî sê yarişî sê ne. Ya zêde. Em ê sê em didine ewwelê em ê bidine saniyê jî wisa bike fesedel aqdu kema lew kana îsneynî çawa ku du meriv bin bi şert bê kirinê bê eger tu derbas kî ji min re ez derbas kim ji te re çawa nabe eger ku şert ji tu diya re bê kirinê dîsa nabe. Yanî ku du heb bûne ez olam kî kê derbas kira jî ew ê hediya bi qasî ev bistenda çawa nedibû di vir de jî nabe wisa gotine. Kema lew kana îsneynî we şurîte ma zikîre. Wekî ku di do bin û viya bê şertkirinê dibêje ê ewil çiqa bistîne ê di diya jî ewqa ê bistîne çawa nedibû a viya eke ku sê heb bin jî bê durumê evê ewil ev çiqa bistîne ê di diya ewqa bistîne na. Menê. Liennama la yectehidu wahidun minhuma fi sibqî. Çimkî di vê durumê de yek ji wan her diya di yarişê de xwe zorlamiş nake. Menê. Çimkî ey bêje çi, ey bêje ji xwe para min jî ew xwest e, çima dê xwe zorlamiş? E, eyn. Weqîle caze we huwel assah fi rewdati ke asliye. Çima? Lienne kulle wahidin yectehidu huna en yekune ewwelen we sanî. Sê hebin ya. Erê, Her kes dixwaze ya ewil be ya sanî. Yanî çikî para evê sisiya û zêdetir tune ye. Ema evê ewil û evê di diya heye. Menê. We în şurite lissanî ekthera minel ewwelî lem yecuz fi alel assah fi rewdati Ew ters çêdibe ha. Menê. We dûnehu. We dûnehu eger ji ê ewil kêmtir bê şertkirinê ey we în şurite lissanî mînhum dûnel ewwelî. Yecuz. Yecuzu fil assah dirust. Kel assahî fî Yani ma. birinci yarışçı 100 kağıt, ikinci yarışçı 50 kağıt beşinci lira. Tamam. Ey ve in şurite lisani minhum dunel evveli yecuzu fil assah kel assahi fîmâ lev kâna isneyn. Ah. Çawa di do bin. Li'ennehu yectehidu liyefûze bil ekser. Tamam. Di do bin ez olam. Wekî assahî ku di do bin Ah. ne war e. Û yekî ra qaj yekî ra dûnehu bêjin her kes çalışmiş dibe ji bo ku en ê pir bistî. Erê dibe. Wesanî qale qewlê dîtiye gotiye yetekafelu anhu ew ê xwe jê kêm bike teşt bike. Ez olam qed heye ya Seyda. Nusxata Arizeliye qed yetekaselu anhu. Wesanî qale qewlê dîtiye gotiye qed yetekaselu anhu ji ê ewel ew ê xwe ji eweliyetê xwe tembelî bike feyefutu meqsudul aqdî meqsuda aqdî kîja pêşiyê keve ew be ew e ev ya difewite fela yecuzu necayîz. Çimkî ev bêje nasıl bise perê min kîje. Erê. Pekî evana yariş me gotin şeklê wan. Îca ew ê pêşîtî bi çi ye? Pêşîtî bi çi ye? We sebqu îbîlîn bi ketîfîn. Sebqa deva bi girmilkê. Sî nîne. Ve fî rewdetî ke asliha bî ketîdîn got. Bi fethîl fewqaniyetî ketîdîn, ketedîn. Eşherû mîn ketbiha, ketîdîden ha meşhûr e. Ve huve mecme'ul ketfeynî, ciyê her du girmilka ye. Beyna aslîl unqî ve zehrî, ciyê her du girmilka di navbeyna aslê sitî û pişteyê de, di wê ortê de. We sebqu îbilîn bî ketîfîn we xeylîn bî unqîn, ê hespa jî bi sitî ye. Pekî çi firq di navbeyna hespê û devê de heye, ew bi sitî ye ew ya jî bi girmilkê ye? Ev e, enne lîlbe terfe'u e'naqa fîl edwî, deve sitiyê xwe dirêj bilind dike di bezê de, fela yumkînu î'tîbaru ref'îha, î'tîbar ref'a wê nayê îmkankirin. Îtîbar ref'a wê nayê îmkankirin, ne mumkun. Çimkî stiyê xwe bilind dike îtîbar pê nayê kirin. Wel xeylu temidduha, xeyl jî stiyê xwe dirêj dike, fel muteqeddemu bi ba'dil keffi ewil unqi ketfê di devê de, unqê jî di hespê de sabiq e. Sabiqî ew e. Wein zade tûlu ehadil unqeyni. Fessebqu bitteqeddumi bi ektere min qedri zaid. Eger kî stiyê we în zade tûlu ehedil unqeynî, stiyê yekî daha dirêjtir be, fessebqu bitteqeddumîhî bi ektere min qedri zaid. Ew miqdarê em bê stiyê yekî 50 santîm e, ê yekî 55 santîm e. Îca em ê wî 5 santîmê ortê evê zêde. Em ê zêde em ê jê bavin, eger ji viya zêdetir be, tamam ê dadê yarişê biqedin. Pêşketî be tamam, belê. Ve qîle es-sebqu bil-qewaimi fîhima di deve û hespa de. Çima? Li'enne el-edwe piya bi linga ye. Na na, Seyda. Ve qîle es-sebqu bil-qewaimi pêşketin bi piya ye, bi piya. Pêşketin, me got di sitî de û di ketvê de. Îca nik dibin kî Pêşketin bi linga ye. Ha. Fîhîma di deve û hespa da. Çimkî ajotin, bezandin bi linga ye. Yanî fîhîma di deva di deva û hespa da. Me. Ve yuşteretu lil munazaleti ey fîha di munazelê de beyanu enne remye mubadiretun. Me. Beyana ku Enne remye ev ya ew derbas bû. Ev misabiqa derbas bû îca matine minadelê. Tamam. Tamam mı? Minadele. Îca minadele yarişa sîlaha ye. Tamam. Tamam mı? Îca ku ve lil minadeleti ey fîya di minadelê de hatiye şertkirinê beyanu enne remye mubadiretun. Yanî remî mubadiretun sebqe yarişê de kî derbas kir. Pêş keve. We we mubadiret ev e, En yebdure eheduhuma bi isabetil ededil meşrût. En yebdure pêş keve eheduhuma yek ji wan yarişçiya bi isabetil ededil meşrût. Ewan ededê ku divê em ê dey heb, em ê 20 mesela 20, 25 mermî em ê bavên hedefê. Tamam mı? Ji vî 25 a bîstî yaxud kî pênca lê xist ewî qazanc. Tamam. Mesela ke xemsetîn me îşrîn e. Ji 20 mermiya kî pênc mermiya lê xe ew yarişê qazanc. Tamam. Femen esabaha ê ku îsaba ji bîstî pênca bike ew ya nadirun limen esabe erbaeten min îşrîn. Tamam. Ew ya pêşketî ye ji bo ê ku ji bîstî çara hedefê lê. Tamam xweş. Feyestehîqul malel meşrûte fil eqdî. Tamam. Ew malê ku tê şertkirinê di eqdê de ew bê xwediyê pênca misteheq. Ew ew misteheqê belê. Me got kî ve beyanu enne remye mubadiretun ew muhaddetun. Men. Ve yaxud remî muhatta ye. Çawa muhatta ye? Ve ye en tuqabile isabetehuma min adedin ma'lumin mesela. Em ê bêjin binê, em ê helek ji me bîstî davêje ya. 20 em davêje. Em bên. Yek ji me yê pêş da be, yek jî mesela parîkî ji par e. Ewanê ku te çar heva lê xistiye, min jî pênc heva lê xistiye. Çar û çarê te kete qarşî hev a pênca zêde ye. Tamam. Wisa ye. A mîca wisa. Em wisa çêkin. Mesela we ye en tuqabile isabetema min adedin ma'lumin mesela ke îşrîne min kulli minhuma we yutrahul muştereku ey ma iştereka mesela minel îsabatî. Em bên çarê yekî pêncê yekî lê ketine. Ew ê çar çar têke meqal şerd ew jê bên avêtinî. Femen zade fiya bi ededî keda ê ku divî sayî de ji viya ev qas zêdetir bike ke xemsîn mesela bê pênca zêdeke fe nadîlu lil axir ê ku yarişê qazanc dike ji ê te re ev fe yestehîqul malul meşrûte fil aqd. Ew malê ku tê şertkirinê di eslê de ew musteheq e. Sime îştîratu beyanî enne remye mubadiretin ew muhatatun. Îştîrata ku beyankirina evê yarişa me mubadire ye yanî sadece kî derbas bike ew qazanc dike ya muhatatun ê ku ew jî lêkeve ew jî lêke hevdu dixînin. Ew muhatatü ehedîn ehedî weceynî. Seyda, Sümme îştîratu Sümme îştîratu beyanî enne remye mubaderetun ew muhatatun ehedü weceynî. Ehedü weceynî. Tam ê bu du wece. Ehedü weceynî. Tamam. Erênê. Enne remye ehedü weceynî. Ehedü weceynî. Tamam. Ve asahuma ji van her du wece en sahîhê wan fî eslê rewdetî ve errahu er-Rafiî lil Begewî la yuşteretu. Ev ya ne şert e. Welî yanî şertiyeta muhatatiyet û mubadiretê ev e ya ev ev şertê têkî ewa tê tune ye. Mem. Wel-îtlaqu mehmûlun alel mubadiretî li'enneha el-galib. Mem. Yanî wexta ku mutleqa bê zikirkirinê mubadire ê kê ji ê kê zêde bin ew yarişê qazanc dike muhatat tune ye. Muhatat têkeve qarşixê hevdû tune ye. Mem. Wel asahû got çi? We beyanu ededî. Wel îtlaqu mehmûlun alel mubadire li'enneha el-galib. Tamam. We beyanu ededî newbî remyî. Mem. Û yek ê didiya jî beyana sayê avêtinê ji gere pê kinê. Mê çend derheba bavêjî. Mem. Beyna ramiyeyni ke erbeî newbîn. Tamam. Kullu newbetîn xemsetû esmîn. Mina em ê her carê pênc tîrê xwe bavêjin. Am be. Mem. Newbe Yani em ê her yekî. Suray, sura, bi suray. Her newbekî pênc tîr em ê bavêjin. Pênc tîr, pênc tîr. Her yekî me pênc tîr. Û ededî îsabatî û ededî îsabata jî mesela em ê çenda çend îsab bikin. Erê. Mesela ke xemsetîn min îşrîn. Tamam. Ji bîstî kî pênca li hedefê xwe ew qazanc dike. Belê. We mesafetu remyî bî zîraeynî ew il muşahedetî. Belê. Mesafa remyê bi zîraa yan jî bi muşahedekî. Belê. Mesafeyê jî gere belê. Belê. We în kane fîya adetun galîbetun, eger di vê yarişê de adetekî galib hebe, fe fî qewlin la yuşteretu beyanul mesafe. Yanî bellî ye ku her kes ji kê derê davê hedefê çî bellî ye mesela, ji kê derê davên bellî ye, adet her kes diçe wê derê, îcabî ku bazara vê derê bikin tune. Îcabî teyînê nake belê. We yecib l-mutlequ alel adetî We wel-mureccehu fi'r-rewdeti kasiya, di rewdê û eslê wê de ev e dîtin. Belê. We qedrul-ğeredî bi fethil-ğeynil-mu'cemeti we-râ'i ğeredî. Yanî hedef wa hedef. Ey mâ yurmâ ileyhî. Yanî hedef, gere hedef bellî be. Qederê çiqas e, mezin e, biçûk e. Qederê jî bellî be, tûlen we erden. Belê. Îlla en yu'qede bi mewdi'in fîhî ğeredun me'lûmun hedefkî heye feyuhmelul mutlequ aleyh. Tamam. Wel ğeredu hedef min xeşebîn dar ew celdîn yan çerm keşşennî wekî kûz gujê avê ew qirtasî ya kaxiz. Belê. Vel yemna vel yubeyyina sifete remi fil isabeti min qara'in bila beyan bikin sifetê avêtinê sifetê avêtinê di îsabetê de ku ew îsabet bike yanî min qar'in binê qardeşim ema biçer'itîne jî tamam. Çiye wa isabet senni bila xedeş. İsabe isabeyî meşkê ew kê bike kûj bike tamam bê ku ser da wisa bixeşîne yanî biçeltîne. Erê. Bixeşîne. Ew xerqîn tamam ya qulke. Belê. Wa ve en yenqibehu qulke. Seyda ew ew xezeq Seyda ew xezeqîn binê bil mu'cemeti ve zai. Xezeq. Wa ve en yenqebehu ve la yesbute fî. Qulke tê de nesek. Ew xeseqîn bil mu'cemeti simel mu'meleti ve ve en yesbute fî. Tê de bimîne. Belê. Ew mereqîn ve ve en yenfeze minel canibil axir. Alî da derê belê. Ve la yuşteretul exîru ve keza cemî'u ma qeblehu fil asl. Evana ne şert. Belê. Hema lê keve. Aleyhi ser viya. Hema lê keve tê de bimîne tê de nemîne de alî da derê jî mesele nîna. Lê keve yeter ki lê keve yeter. Belê. Ve aleyhi ser vî gotinê qewluhu gotina musannifê fe in atlaqa eger ku behsa bazara ku tê de be tê de bikeve tê de bimîne tê de derbas bike van nekin iqtedal qar'e. Tamam qar'ê dixwaze li'enne mutearif yanî ku çizgîkirinê dixwaze. İqtedal el qar'e hema çizilmiş bike yeterliye. Tamam. Belê bes. Li'ennehu mutearif. Belê. Ne bes e Seyda. Aw yecuzu iwadul munadileti min haysu yecuzu iwadul musabakati. Ev yeş ku serê meselê berdaş. Belê tamam. Esabakumullahu hayran kesîra. Hayran.